Ez Rojda Mihemed Emînî Silêman im, Rêveberiya Merkeza Keşfil Mubekir an Seretan Thedî. Merkeza me ewel merkez e wilo di Rojava de xas bi jinê. Em dema jinê dikin yanî em dixwazin siheta wê ser her tiştî re ye. Merkeza me dema me kamil Heyva Sor ji me re diqedimîne, Heyva Sorî Kurdî. Merkez kamil e yanî nexweş tê cem me fihûsata kamil dibînê. Beriya nexweş derbas bi cihê fehsê û teqifînê me yê sehî hene. Nexweş re dirûne, nefsiyayî piçikî mirtah be. Teban nefsiya mirtah teqelûbê ser her tiştî dike. Fehs jêr çêdike, fehs yedewî jêr çêdike. Piştî wê nexweş derbas dibe îko, xurfa îko. Doktorak muxtes heye îxtîsasê wê bes îko ye. Teban doktora me jî jin e, taqimê me kamil jin in. Ji bo rehetiya bo nexweş mirtah be. Doktora hela wê dişexisîne kamil fihûsatê lazim jêr çêdike. Piştî wêna derbasî xurfa mamograf dibe. Mamograf jî feniyê eşea sûreta digirin. Îxtîsasê we feniyê eşea ye, sûreta digirin, wed'iyatê sûreta hene. Cîhaz ebeden naêşênê weke fikra xelat ser cîhaz birine. Ew dextek besît û ne zêdetir naêşênê ebeden. Ev nexweşî zêde bûye ji ber ku cewê me ne paqij e. Ektir şî halat hene, mesela sewabiq aîliyê cem wan hene. Ê malê jinê malê dî li xwe napirsin yanî lazim ew jî cih de li xwe bipirsin ne daye ino nexweşî bi war jî derkeve bes sewabiq aîliyê di her nexweşiya de ne bes seretanê tedî ekîd e wîrasê heye awamil wîrasiyê û tiştê em dixwin jî ekîd ne paqij in gelek mewadê kîmyaî ne yanî biyûtê plastîkî ne û tiştekî dî jî îhmala jinê ji nefsa wê re gelkî xwe îhmal dike. Meselen halatin hene kîs derdikevin ew lîfê ya netîca îhmala zêde ew merahil ditewirê dibe nexweşiya ne baş. Bengewaziya me em dixwazin her jinekî were li xwe bipirsê, fehs dewrî ji xwe re çêke, fehsa me her zêdeyê emrê 35 ev ekîde divê fehs her şeş heyva ji xwe re çêke. Siwaen fehs zatî be wela werê merkezê em kamil xedematê me mecanî ne jî. Em li vir em sûret piştî em diekidin nû hat sewirandin her du weda ye. Em tên vir em dinesixînin. Em nesix jêr çêdikin. Piştî em sûret ji nexweş re digirin. Sûret tê cem me vir ser komputer. Tê vir sûret. Em ditebiînin. Em ekidîn ino her du weda ye hatin girtin. Em dinesixînin ser CD. Ser vî CD em dinesixînin û cazibe em didin nexweş te dî û doktora min jî teqrîra xwe datînin. Ev wedaya a elwî siflî ye. Ev a elwî siflî ye. Ev wedaya a mail e. Ev em teht li vir digirin. Ev jî wedaya a mail a aliyê çepê.